Şêneyên bajarê Çilaxa, Girkêlegê û koçberên Efrînê hêviyê xwe yê ji bo sala nû anîn ziman. Şêniyan hêvî kirin ku sala nû bibe sala aştî, xêrê, yekîtiya kurdî û beşdariya wê di siberoja Sûriyê de. Koçberên Efrîna dagirkirî jî hêviya wan vegera ewle û bidawîkirina zehmetiyên koçberiyê bû. Em wek gelê Efrînê bangaziya me ji sala nû re em dibêjin salek xêrê bê, aştiyê bê, silametiyê bê. Rizgarkirina hemî deverên dagirkirî bê. Em giştî milet vegerin deverên xwe bi rehetî jiyan bikin, bi silametî jiyan bikin. Em dixwazin ji giştî miletên Sûriyeyê re jî Sûriyek demokratî were avakirin û her kesek biftirê deverên xwe. Û salên par jî em dibêjin hemî wekî dibên tîjî êş û koçberî bî, zehmetî bî. Heya roja îro jî serma bin çadira jiyan dikin gelê Efrînê. Em dixwazin ji wê zehmetiyê, ji wê koçberiyê em xelas bibin. Daxwaziyê me yê ev sala nû înşaellah muniyatê me serkeftin bê û heqê me were cih. Û bes ev ev alem û ev zalim heqê me bixwin û heqê Kurda ev çendî çend sal e. Em hêvîdar in sala nû bibe destpêkeke rastînî ji Sûriyê re. Divê sala nû bibe sala jiyana hevbeş a di dewleta demokratîk û nenavendî de ku mafê hemû pêkhateyan tê de hatibin mîsogerkirin. Sala nû li hemû pêkhateyên gelê Sûriyê pîroz dikim û hêvî dikim ku sala nû bibe saleke xêr û ewlehiyê ji bo Sûriyê. Hêvî dikim ku sala nû bibe yekrêziya Kurdî û beşdariya wê di pêşeroja Sûriyê de, ji ber ku ev gav gava bingehîn a ber bi aramî û aşîtiyê ve ye û azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan were pêkanîn.